Di çarçoveyî rêgirtina li pêş belavbûna feyrûsa Korona an Kovîd 19 li Kobanî û herêma Firatê hejmarek tedbîrên tenduristiyê têne girtin. Anha em li vê navenda Hicra Tenduristiyê ne û ji bo zanyariyên bîtir li ser vê navendê niha bi me re ya Mamoste Emer yek ji rêveberên vê navendê ye. Dem baş Mamoste Emer. Va navenda we hîro nû vekirî. Va navenda kanê çi qas ka nexweş pêşwaz bike? Alîkariyê wî ku me re hatî kirin bi Tensîq Heyet Siha, IVC International, 50 text wê derê me hazir kirî 20 şer in û di alî cîhazê tenefus û tiştê wisa de jî tensîqa me Heyet Siha re heye ku yanî desteya tenduristî ew ya hinek tişt me re emin bike ku em karin daha bîtir alîkar bin û di alî kewader tibbî de ya jî teben lijneke ilmî heye ew no kanin in ku seba nexweşê Korona ku çawa wan re em bêjin mualace bikin. Çend endama we hene, çend tixtora we hene, çi kêmayê we di alava de heye? Tabî kêmayê hîn hene temam nebûye. Ema kewadir tibbî em bêjin lazim e 10 vê derê kar bikin. Di alî ji bo nexweşan eway jî girêdayî desteya tenduristiyê. Alavên we oksîjînê hene? Tabî hene kêm in, hîn temam nebûne. Tamam gelek spas. Wekî tê xuyakirin ku va navenda hîro nû hatiye vekirin, ew jî navenda Sisyan e ku li Kobanî tê vekirin. Yek li başûrî Kobanê, yek jî li Kaşê Miştenûr û va navenda li rojavayî rojhilatî Kobanê ku wekî mamoste Emer jî got pênce text di vê navendê de kanê pênce nexweşî pêşwaz bike. Hêja ye gotinê ku ta niha Ti nexweşên ku bi feyrûsa korona ketî li Kobanê nehatiye tomarkirin. Lê wekî ku xuya dike tedbîr ji bo vê yekê tê girtin û rêveberiya Kobanê roj bi roj kolanan pak dike, navendên giştî paqij dike û dermên lê bela dike. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.